Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selam ala xeyri xelqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ji Riyadu Salihînê kitaba Îmamê Newewî em ê hedîsekê ji we re em ê pêşkêş bikin. Hedîseke balkêş, hedîseke watedar. Îbnu Abbas lawê apê Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê hîna ez zarok bûm. Li pişt Pêxember aleyhissalatu vesselam ez jî siwarbûyî bûm. Her du bi hev re heger li ser heywanekê, heger li ser hespê, heger li ser kerekê, heger li ser devehê wê dirê ji me re nabêje. Dibê ez li şûn Pêxember, li pişt Pêxember ez jî rûniştî bûm. Ji min re got, Ey lawiko, ez ê çend kelîma hînî te bikim. Ez ê te elmên me çend tiştan. Ez ê çend kelîma ji te re bêjim wa têxe serê xwe de xwe bielmînî de. Yek. Hiqûqê Xuda biparêza ew ê Xudê jî te muhafaza bike te biparêzê. Xuda biparêza ew ê Xudê jî te muhafaza bike û te biparêzê. Yanî çawa Xudê biparêza? Meqsed jê yanî hiqûqê Xudê, tiştê ku Xwe Teala emir kirine, tiştê ku helal kirine, tiştê ku heram kirine guh lê bike, sînorê Xudê derbas neke, sînorê Xudê neperçiqêne ew ê Xudê jî te muhafaza bike. Û tê wî li pêşiya xwe bibînî. Ev yek. Pêxember aleyhissalatu vesselam ji kurê apê xwe re, ji Îbnu Ebbas re, ji kurê Ebbas re dibêje. Ebbas ew jî apê Pêxember aleyhissalatu vesselam ê zarok e. Ev yek. A di dua mesela tiştê kinik ji bo ku zarok e li gorî qabiliyeta zaroka tiştê kinik kinik jê re dibêje. Û wexta ku te xwest ji Xuda bixwaze. Te tiştek xwest, îhtiyaciyeke te çêbû, ji kesî nexwaze, ji Xuda bixwaze. Û wexta ku te alîkarî tu bixwazê ji Xuda alîkariyê bixwaze. Û bizaniba, ey lawiko, zaniba, heger însan hemû lev kom bibin, hemû xwe bikine yek, bê wela em ê menfîetekê, em ê feydeyekê li te bikin, ew nikarin feydeyekê li te bikin, tiştekî ku Xwe Teala ji te re nesîb kiribê, ji te re nivîsandibê. Yanî ne ku Xuda ew menfîet ji te re nivîsandibê, kiribê nesîb, însanê dinyayê hemî jî kom bibin, xwe bikine yek, bê em ê ên feydekê bidine te, menfîetekê li te bikin, qenciyekê li te bikin, nikarin ti feydê li te bikin. Û dîsa vê têxe serê xwe de zaniba, eger ku însan hemû lev kom bibin, bê em ê zerarekê bidine te, em ê neqenciyekê bi te bikin, ew dîsa nikarin ti zerarê bidine te, îlla bi tiştekî ku Xwedê Teala zerareke ku Xwedê ji te re kiribê nesîb. Yanî heger ew zerar Xwedê ji te re nivîsandibê di qedera te de kiribê nesîb, ew ew zirar wê bigihîjê te. Ay ne nivîsandibê ew zirar nikarin zirarê bidine te. Menfîet jî eynî wilo ye. Got ew Xwedê Teala ew qencî, ew menfîet li ji te re nivîsandibê kiribê nesîbê te wê karibin bigihêne te. Na heger Xwedê nenivîsandibê ew nikarin. Mana vê çi ye? Yanî qencî jî û xirabî jî ne bi destê xelkê ye. Bi destê Xwedê Teala ye. Lewra ro ewil de bê qelem çi nivîsandiye ew a. Qelem rabûye ser kaxezê û hibir jî hişk bûye, ziwa bûye. Tiştê ku Xwedê ewil nivîsandiye ew tişt guhertin tê de çênabê. Û dîsa hiqûqê Xweda muhafaza bika tê her tim Xweda li pêşiya xwe bibînê. Di ferehiyê de Xwedê nas bika ew ê di tengayiyê de Xweda jî wê te nas bikê. Yanî mana wê çi ye? Wextê ku tî rehet bê, tî di ferehiyê de bê, emrê Xwedê, îbadetê Xwedê bika, xwe ji heramiyê Xwedê xwe dûr bika, di ferehiyê de, di rehetiyê de îbadet ji Xwedê re bika, deqene ku tu ketî tengiyê de, tengayiyê de, îdî tu hewara xwe guhande Xweda, Xweda jî bi te ve werê, werê bi hewara te ve. Lê di ferehiyê de tu Xweda neyne bîra xwe. Em Xuda ji bîr bikin. Gava êdî li me kete tengayî de, em ketine tengayî de em bê ya Rabbî ya Rabbî êdî Xwedê Teala bi me ve nayê, bi hawara me ve nayê. Erê. Û dîsa vê zaniba ey lawiko tişta ku li te bihûrî çê nedibû ku bi serê te de werê û tişta ku bi serê te de hat jî çê nedibû ku li te bihûrê. Yanî tiştek hate serê te zanibe ku ev tişt îleh gere bihatane serê te. Çê nedibû ku li te derbas bibê. Û tiştê ku li te derbas bû jî zanibe ku ew ne nasîbê te bû, çê nedibû ku werê bigihîje te, werê serê te. Yanî gere tu vê zanibê her tişt di bin kontrola Xwedê de ye, di bin pîlan û projeya Xwedê de digerê. Û zanibe ku alîkariya Xwedê bi sebrê re ye. Got tu sebir bikê li ser tiştekî wê alîkariya Xuda bi te ve werê. Û ferehê jî piştî tengayiyê re. Yanî got te zehmetî, tengayî te kişand, zanibe pey wê re ferehî heye. Ma ayeta pîroz jî nabêje Înne me'el usrî yusren. Muheqeq piştî tengayiyê re helbet ferehî heye. Înne me'el usrî yusren, muheqeq piştî tengayiyê re ferehî heye. Yanî ji vê ayetê tê fehmê di piştî her tengayiyekê re du ferehî hene. Û zaniba Ve enne me'el usrî yusren, eyn weka ayetê hedîs jî dibêje Ve enne me'el usrî yusren, muheqeq bi tengayiyê re ferehî heye. Ji vê hedîsê em me fam kir ku Pêxember aleyhîselatu weselam ew zarok weta ku kur apê wî li pişt wî siwar bû ka bê çine heta derekê, di wê kêlîkê de jî Pêxemberê me çi kir? Derseke îmanî da kur apê xwe hê zarok jî bû. Mana wê çi ye? Em jî zarokê xwe li gorî edeb û terbiya Îslamê em mezin bikin, em dînê wan e em ji wan re bêjin. Zarokê xwe em ne li ber televîzyon û û şerqiya û filan û bêvan û tiştê pûç û beredayî û li ber leyistikê telefon û bîlgîseyarê em zarokê xwe ne li ber wan mezin bikin. Em zarokê xwe li ber heyata Pêxember aleyhîselatu weselam mezin bikin, heyata eshabiya nas bikin û kîtaba xwe Qur'ana pîroz nas bikin. Weke ku Pêxember aleyhîselatu weselam ji Kurapê xwe îman bûyî bûn, ev manî wa tije û kûr jê re gotin, em jî vê ji xwe re bikine mînak, em jî zarokê xwe bi vî hawayî hîn bikin. Wa axiru da'wana enî elhamdulillahî rabbil alemîn, daxwaza ma a herî dawî ev e, hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye.